یەکەمین ڤاکسینە کۆڤید-19 رووسیا ڤاکسینە li dijî korona tomar kir. Ev di cîhanê de yekemîn e. Serê hikûmetê dibêje vaksîn hatiye ceribandin û silamet e. Bikaranîna bijîşka pêkan e. Qîzika Serokwezîr jî vaksîn li xwe daye. Piştî vaksînê rewşa wê rind e. Tu pirsgirêkên wê tune ne. Li gorî daxuyaniyê vaksîn 2 salan sîstema berevaniyê ya laşê mirov bihêz dike. Lêbelê hinek pisporên tenduristiyê baweriyê bi vê vaksîna Rûsyayê nayînin û dibêjin Rûsyayê di mijara peydakirina vaksîna yekem de gelek lezgir ye. Lewra vaksîn demeke dirêj û ceribandina gelek mirovan dixwaze. Ferheng, vaksîn aşı, bijîşk doktor, serokwezîr başbakan, sîstema berevanî savunma sîstemî.